Civine saçıydı panel, konferans, forum. İşte hani mevan merhaba de naskırın, mevan yapar. Ez bavarım bu güçlü tükücünüz ve kekletif hep özlemir dinasın. Lise keşi. Ez için işte bu danasınavi bübejim. Kek latif hep özdemir. Bazı sirtiye ji navçeya Baykanê ji gundê Minare cîranê xwe dağlanê. Gundê Minare ez wisa bibêjim. Yani bi rastî jî cihekî gelkî balkêşe di serê çiyakî de ye di nava dar û daristana de ye. Ez bi xwe sê cara bi münasebeta taziya çûmê derê ê gundê dîtibin jî bi rastî ez dixwazim ku bi taybet her wê derê bibênin. Di Kurdistanê malbateke gotê naskirin mala hep Özdemira. Kek Latif de 1905 û şeşa de ji dayîkê re li vî gundî bûye. Mekteba serete navîn lîse piştî kutakiriya qedan diye li İstanbulê zanîngeha beşa edebiyatê zimanê Tirkî xwendiye kutakiriye. Piştî zanîngehê jî bi qasî 6 sala mamostayî kiriye û bi şûn de jî di darbeya leşkerî ya generalên faşîst 12 îlonê gul Tirkiye pêk hat. Ew ji veke her Kurdê berpirsiyar ser bi wat xwende. Ji Bakurê Kurdistanê derbasî rojhilata navîn dibe. Demeke dirêj li Başûrê Kurdistanê û bi taybet jî li Rojhilatê Kurdistanê dijî. Li Rojhilatê Kurdistanê jî dîsekê tev xebatê Kurdperwer dibe. Duê derê jî bi qasî 5 sala dengê Kurdistana Îranê di radyoya dengê Kurdistana Îranê de xebitiye Kek Latif. Piştî wan salê sergunên bêjin gerçî li welatê xwe bûye rastî dîse vedigeha Stenbolê û li Stenbolê jî di şert û merciyê herî dijwar de û tunebûniyê de rastî û hînê jî tehdîta 12 îlonê ku dimeşiya li ser civakê rojnamevanî kiriye demeke dirêj di avagiriya kovara dengê azadî û gelekê em bêjin kovarê de cihîstendiye di rêveberiya radyoya de yaşam radyo ku bi Tirkî navê wê yaşam radyoya dûra jî de berdemavadî kiriye gotûbêjî kiriye dayê jî Kek Latif di nava tevgerê sivîl de rêxistin sendika dernek kan de cîstendiye di komela mafê mirova de di Kürt qawê yek ji wan avagirê Kürt qawê bûye. Di nava van komela jî de xwedî roleke girîng stendiye, girîng e. Di nava siyaseta Kurda jî de cîstendiye hep pêde, DDP'de cîstendiye avagirî jî kiriye dûra de. Di 1991 de helbijartina parlamento de bûye nevzetê parlamenterî jî mixabin bi ser neketiye. Di dema nêzê jî du kongre ez bawer dikim berê di nava partiya Maf û Azadiyan de cî girtiye zaten yek jî avagirê wan e jî ez bawer dikim û wê ber endamê serokê giştî hatiye hilbijartin û 2 sala jî seroketiya giştî ya Haparê partiya Maf û Azadiya kiriye. Bi Kurtayê vêya bibêjim ji ber ku hekî zaman me ji Kek Köroğlu jî pirsî 45 deqe zamanê me heye. Yani tabii ki li ser xebatê û reşayî gelekê tişt hene ku em bibêjin. Nivîskar û siyasetmedarkî Kurd e heta niha neheb xebatê wî berhemê wî hatine çapkirin bi Tirkî û bi Kurdî. Xebata wî vê dawiyê me berî niha bi çend roja
که کرولی زیارت کرد و دریم میشه خواست مالاوی آباد دامه میلیونر چند رو پنج سری و جلاوی پرتوکه خوندن تشتی که انترسان میدید کل با کل روشلات کردستان تکلیه گل کی باش دانینه بن نمیر دیپلمات پیشنگ siyasetmedar Kürt nemir Doktor Qasım Nurre havatik baş kiriye و بتکلیه ویژی دوی درده خوات مشاندنه اگر زمان هوا کاربه جویاشی شماره چی بکه لسر ویاجی چند گوتنا ببیجه اوی باش ببه yani ev civine hani mijara ve civini edebiyata kurdu edebiyat siyaset tekiliyevan behevre Çin'e unnetev aidiyet milliyet prestiji gel ki giringe ama destura ve ezi kurt personajı ki latif bikim ki bu gavak ömrü bejin aidiyet tekiliyen naber ya aidiyeti uje edebiyatı çiye emjadiyeti çifim ki yani en beyazanın bu aidiyet kesik ko aidi grup gibi beni ko aidi netva gibi beni ko aidi cihki erdnigariye gibi beni ev dibe aidiyet ama tabi tarif ki bu sefer belki terdake yeki vejevan hem edebiyat şii vejevan u siyasetmedar nivizkar em bilinerina te jadiyeti çifim mümkün yani. Gerek spas. Bxirat serçavat hamid. Namaz beşim Kur'an'ı bala nazdikim ve hamiyacı pirozdikim rasti spas ejitkim jboy beştariya ve beca kelime kara ve ki nif saati bedariyam bikin sedem kumen bir vakti ve binler kıymet جواستانية جرك يوم لمن ببور يجي عفو يمكن بل ككالي هناك بحث كر يا عيديات أساس مجرى بوتبيجا إيرو عيديات مليات أدبيات سياسات أزو صافين كم تقازم هناك بحث عيديات يمكن كو عيديات شيء عيديات أو تشتى كمرو بجيه كيوا جريدة أو خاصية كون مروف بعرض كيوا جريدة مروف بالزمان كيوا جريدة هر وها بشتي إنجاجي مروف بديروك كيوا جريدة أو كسكي خوا عائدي آخر كي بجرن خوا عائدي أزبجم عرض كي بجرن خوا عائدي زمان كي بجرن وقت عایدی وی زمانی بن و خودیه وی آخر بن ببینه به خودیه زمانی کن کدوی آخر دا شین بی yani aidiyet servan hersek evad sekine emdikarın bejin kesayet ejiş boy insana pişti aidiyet ser ve eve servan khasiyetan servan halan beja milliyet avad be berya milliyeteci emdikarın bejin ku edebiyat heye le edebiyat ji ezwera bibejin ku bisere xwe edebiyat na le edebiyet kul ser edebi li ser çanda milleteki li ser ahlaqê milleteki li ser sîroştiya milleteki li ser em bêjin erf û adetê civatekî pêk hatiye û armanc û mexsed û babeta edebiyetê jî ew e ku wan xasiyeta bîne ziman bi du rêya edebiyet dikare bîne ziman van tiştî yek devkî dikare bîne zimên yek jî bi nivîskî wexteka min ji vê pencereyê temaşe dikin em baş dizanin ku peywendiyekê gelek xurt di navbera aidiyet û edebiyetê de yanî êdî ez ê ji nav pê de re bêjim edebiyat ku guhême zêdetir hînî edebiyatê bûye lê bi eslê xwe Kurdê me dibêjin edebiyet Ereb jî dibêjin edebiyat ya rast Bêje aidiyet felsefe di destpêkê de wexta ku dixwaze kesayeta te fêm bibe nabêje tu kî dibêje tu çî yanî ji çî eslî tu ji kî jan milletî ji kî jan xelqî fakat mesela tu kî meselekê mühîm e wexta ku bersîva wê tu kî were dayîn wî çaxî tê maneyê ku
مرو بکربه از جنکی شورشگرم yani ez liberalım yani ez komünistim yani ez endezyarım yani ez